Emrê min 43 sal e, 44 sal wanî ye. Bajarê Serêkaniyê ye. Taxa Zoravan e. Xwînxwariyekî weka Erdogan, terorîstekî weka Erdogan bi balafirê xwe, bi tank û topê xwe êrişî Kurda dike. Yani dijî Kurda kar tîne. Me ewil em nereviyan. Bi Xwedê em ti roja jî neman. Saet çar li me xist. Saet çar jî em reviyan. Yani miletê Serêkaniyê em giş reviyan. Walla me şê em gihan hinda sala sefîr e Serêkaniyê. Çim sala sefîr. Sala sefîr yanî te dî her kes bi xwe diketibû. Haya me tij malê tenê hema me anîn derketin me ti tiştekî xwe bi xwe re nanîye. Em peyatî bûn, em heşt kes bûn peyatî bûn. Jiyana me pir xweş bû. Û tu yanî me ti tiştek ji Erdogan nedixwest. Û yanî digot va hidûdilaman min daniye. Ev hidûdilamanê çi ye? Va hidûdilamanê talaniyê, dizîniyê, wêraniyê û dagir dike. Yanî him Kurdan dikuje û him wan talan dike, him wan wêran dike û him di ciyê wan de jî agir dike. Ava ka yanî hidûdilamana Erdogan çi ye? He? Ma qey ciyê Kurda tew li vê dinê tew tune ye. Ma cî warê Kurda tew tune ye. Yanî kesekî pişta Kurda bigire kes tune ye. Alîkarî jî texsîr nakin yanî ji terefê çi de bijî ji me re texsîr nakin. Em ne hewcî ti tiştekî ne, em hewcî bes em vegerin li cî warê xwe. Bes çetekî Erdogan di cî warê me de be em vir nagerin ciyê xwe.